Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja, îro bi bernameyeke nû li ser ekranê Rehber TV înşallah mê dîsa bi hevdû re bin. Xwa Mesude hûn bi xêr hatin. Çawa ne hûn baş in înşallah. Heftiya dî heke bê bîra we jî kê li ser heqê pîreka misilman heqê cîranê xwe de wê çawa be. Însanê misilman heqê cîranî stûyî de çi ye me ev anîbû ziman. Înşallah em ê îro jî em ê dewama wê nakê bêjin ku Xwedayê Teala bike nesîb. Xwa Mesude îro mesela em ê bêjin dewama qoniya me me got însanekî misilman cîranê ji xwe te anîbûna ziman hanî me got sê qisim cîran hene hem yê ku xwedî bin û misilman bin û cîran bin hem jî ê ku sadece misilman be û cîran be heqê we. Yê sisiya mesela me got însanekî ku ne misilman be belê cîran be. Li gora îslamê heqê ve cîranê wilo li ser meriv çawa ye? Bi xêra xwe kerem ke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammedin. Hûn hemû bi xêr hatin li ser ekrana Rehber TV'yê. Înşallah ev programa me çawa ku me got basa cînartiyê û pîreka cînar em dikin. Dewama programa me ya berî heftiya bê ye çûyî ye. Pîreka Misliman di wezîfa cînartiyê de heqê ya cînarê wê yî Misliman çawa be yê ku ehlê kîtab be ew kesê ku qestan malê wan, canê wan, namûsa wan neke mukellefiyeta wê li qarşî wan a jî eynî ye. Di ayet de derheqê wê de Rebê Alemê wiha dibêje, Mumtehîne, Sûra Mumtehîne de Rebê Alemê dibêje, Dibê derheqê dînê we de eger ku herbê bi we re nekin, eger ku we ji memleketê we dernexin, ji wan kesa re qenciyê bikin. Di nava wan de edaletê bi cî bînin, çimkî Xweda ji edaletê hez dike. Di vê ayetê de em em fam dikin kî Misliman lazim e adil be. Edaleta xwe jî di nav temamê însana de geleka dewam bike. Di hedîsê de jî Abdullah bîn Amr dibêje ji kolê xwe re dibêje, Dibê ey ew heywana ku te ser jê kirî te ji cînarê me yê Yahûdî re bir. Min ji pêxember bihîstibû, pêxember gotiye kî Cebraîl hoqa behsa cînartiyê kir min got qê heqê cînar wê ji cînar re bibe mîrasçî. Ê ku rê dide ber mislimana, ê ku heyatê hînî mislimana dike me got çi ye? Quran û sunet e. Quran û sunet e şîret bêjê me, Quran û sunet e rêzanê me. Di vê ayetê û di vê hedîsê de me çi fam kir? Lazim e însan pîreka misliman ji cînarê xwe ehlê kîtab be jî ji wan re adil be û heqê wa bi cî bîne û heqê wa muhafeze bike. Qenciyê jî bi wa bike. Qenciyê bi wa bike. Çimkî ayet dibêje dibêje qenciyê bi wa bikin. Yanî nabêje sadece yanî neheqiyê li wa nekin. Dibê qenciyê jî bi wa bikin. Çimkî kirina qenciyê belkî bibe sebebê hîdayeta wan jî. Yanî ev mesele ji terafê her kesî ve tê zanînê. Çi ye? Cînarê Resûlallah aleyhîsselatu weselam hebû. Her sibeh xwelî ser de dadikir, strîn danîne devê devê derê Resûlallah aleyhîsselatu weselam. Gavê ku ew pîrek nexweş dikeve, nikare derkeve, pêxember wê meraq dike, radibe diçe ziyaretiya wê. Gavê ku derî vedike dikeve andir û Pîrek dibêje, dibêje hat hatiye heyfa xwe ji min hilînî. Tu zanî ez nexweş im tu hatiye heyfa xwe ji min hilînî. Pêxember dibêje na, dibêje min te meraq kir. Ava çend rojakî tu xuya nedikirî. Yanî te xwelî sed mise serê min de danedikir. Yanî strîn nediketine nigê min. Hema pêxember ne li wê xweliyê dinêre ne li wê strînê dinêre diçe pirsa wê dike. Gavê ku pirsa wê dike, ew pîrek ji ehlaqê pêxemberê me re heyran dimîne. Dibêje wellahî ancax însanekî ku yanî pêxember be kare vî emelî bike û vî ehlaqî bêne meydanê. Li wê derê çi dike? Îmanê bi Resûlallah tîne. Ehlaq, ev ehlaqê cînartiya pêxemberê me dibe sebebê hîdayeta wê pîrekê. Demekî ku em jî vî ehlaqî bi cî bînin, belkî em ji gelek însanan re bibine sebebê hîdayetê, înşallah bi wî emelê me ew jî îmanê bînin. Belê ji xwe hanî ev jî tavsiya dînê îslamê ye dibê wexta ku yekî neqencî bi we kir, hûn jî bi neqenciyê qarşilixê nedine wî însanî. Ew çiqa neqenciyê jî bi we bike hûn jî qenciyê pê bikin. Çimkî hanî dibêje ya hedîse neşa. şaş bim dibê Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam dibê agir bi agir natefe, agir encex bi avê bitefe. Çunke yanî wexta agir tu bêje ez ê bitefînim tu guriya hinek agirî dî bide berê wê bêhtir ew agir ala bistîne wê wê mezin bibe. Ema wexta ku tu avê li wî agirî bike ew agir wê bitefe. Heta ji ber wilo dibê wexta ku hin ji we qeherîn hûn zehfî qeherî bin ji bo ku han însan xeta neke dibê herin destlimêj bigirin. Çunkî wexta dibê însan ku diqehere dibê damarê însan xwîna damarê însan disincire. Heta dibê şeytan dibê dikeve damarê însan dikeve nava xwîna însan û heraretê însan çêdibe. Gerçekten jî wexta ku însan diqehere vücudayî heraret distîne û disincire û artıq tiştekî na xwînayî bê serî damarî de digere. Wexta ku însan destlimêj digire dibê eyn weke dibê tu avê li agir bike wilo însan bêhna fere dibe azayê wan nake rehet dibin û ji ber vê yekê însan di wexta ku qeherî Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam dibê destlimêj bigirin. Îşte ji ber wilo ye mesela ku em wextan heyata Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam dinerin ku belkî em bûna me bi gota wela ew qas hine qencî bi me kir heta binêre dûr de îfada wê pîrekê jî wilo ye dibê me tatiye heyfa xwe ji min bistîne. Yani demekî însan di fitreta wî de wilo heye feqet Resûlê Xweda ji ber ku Xwedayê Teala wî bi ehlaqekî xweşik û mukemmel şandiye, ew dibêje na min te meraq kiriye, pêjna te nedihat, min gotiye ka ez binerim bê tu çawa yî, ez pê hisiya me tu nexweş î, ez hatime pirsa te bikim. Ê bû sebebê mesela ku ew pîreka muşrik hatê îmanê musulman bûye. Îşte gereke yek li vê jî dîqat bike yanî cîranê yekî wexta ne musulman jî bin, wexta ku yek bi ehlaqê îslamê here wa belkî bibe wesîla îmanê ji wan re, Û ji xwe li gora hedîsê dibê Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam dibêje ya, dibê ku însanekî bi wasita we, bi wesîla we were îmanê, dibê ji we re ji dinyayê û ji tiştê nava dinyayê temamî daha bi xêrtir e. Hesenê Basrî dibêje, Cînartiya qenc ne ku tu zerar nedê cînarê xwe. Cînartiya qenc ew e ku heta ku zerar jî jê werî tu jê re sebir bikî. Cînartiya qenc ev e. Gavê ku em bi van hedîsa em hereket bikin, em bi heqê cînara bipirsin, gavê ku ew çûn û hatina me ji wan re jî belkî ji wan re bibe sebebê hîdayetê wê ga zaten em ê wezîfa evdîtiya xwe bi cî bînin. Yanî pîreka misliman ji bo lazim e hanî îhya kirina Însana de jî wezîfa xwe bi cî bîne. Ew çûn û hatina me, ew qenciya me, ew pirsana me gavê ku jê re bibe sebebê hîdayetê, ew wezîfa xelîfetiyê jî wê pîrek bi cî bîne. Heta ew vesîle, ew vesîla çûn û hatina me wê me li ba Xweda jî bi qîmettir bike. Onun için pîrek lazim e li gorî van hedîsa hereket bike. Belê, mesela xwe Mesude em wexta li Îslamê dinarin li heyata Resûlê Xweda li ya pîrekî li ya eshabîya mesela em ê bêjin hanî di zemanê wa de li gorî wê tinebûnê bîle zehfî misilmana sedeqe didan em ê bêjin li gorî îmkanê xwe wexta mesela pîrekê Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam dinarin mesela comerdiya Hezretî Zeyneb meşhûr e. Tarîxa Îslamê de welew ku xurmeke wa bîle hebûna wexta ku feqîrek bihata devê deriyê wa nake dibê didanê. Çunkî hanî Resûlê Xweda dibêje ya dibê welew bi filqek xurme jî be dibê qenciyê bikin, sedeqa bidin. Îca wa jî li gora wilo heyata xwe dewam kiriye kî heta bûne nimûne ji misilmana temama re. Îca dibê wexta ku yek qenciyê jî bike Gelo mesela pêşî yek bi kîja cîranê xwe bike? Hanî me bêjin li gora sirayê heq yê kîja cîranî ye? Hezretî Ayşe vê siwalê ji Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dike, dibê ya Resûlallah du cînarê min hene, gavê ku ez xêrekî bidim, ez sedeqeyekî bidim ez pêşî ji kîjan cînarî dest pê bikim? Dibê derê kîjan cînarî nêzî te be? Di wî derî dest pê dike. Dû re vêca li gorî ew duzena ew sira cînartiyê heqê wa bi cî bîne. Gavê ku Resûlullah aleyhîsselatu weselam vê dibêje yanî nabêje sadece ew derê nêzî te heqê wî tenê stûyê te heye. Cînarê dûr jî heq eynî heq e. Feqet hanî lazim e yek ji ciyekî dest pê bike. Ciyek ciyê nêz Elbet çêtir e ji yê piçekî ji te dûrtir ku tu ji wê derê dest pê bike. Çimkî tu wî cînarî hûn ê rastî hevûdinê bên û zaftir di nav çavê hevûdinê de ne. Gavê ku tu pêşî ji wî dest pê bikî û tu wisa pê ve herî, Ew dizena ku te xistiye nava xwe û cînara jî wê diyaloga we wê xweşiktir çêbibe. Belê heta li gorî rîwayetkê jî dibe Hezretî Ayşe gotiye mesela anî wexta got tawsiye Resûlê Xweda aleyhî selatû weselam li Ebû Zer kiriye gotiye wexta te xwarin çêkir hinekî avayê zêde bixiyê heqê cîranê te jî stûyê te de heye deqine tu hinekî li gora mesela tu karibe derxe hinekî derxe ca Hezretî Ayşe dibe ya Resûlallah mesela dibe du cîranê min ê nêzîk hene. Ez dixwazim mesela ez xwarinê ji wan re bişînim feqet ez nikarim ji her du ciya re bişînim. Ez encex karibim bidime yekî. Gelo ez pêşî yanî heq yê kîjan ye ez bidim? Îcar Resûlê Xweda ji ber lo gotiye yanî ê ku ewil mesela deriyê wî nêzîkî te ye dibê heq pêşî ê wî ye. Xeyn weke te jî anî ziman ne ku heq yanî heta dibê hetanî 40 malî jî cîran tê qebûlkirin. Ji ber vê yekê ne ku sadece Feqet yê got deriyê yekî derî derî de ye, bêhtir yek bi hevdû re alaqadar e, yek bêhtir bi hevdû re radibe û rûdinê. Belkî de ji ber lo çavê yekî bêhtir li hevdû dikeve. Wexta îmkan hebe tabî kî yek bide çiqasî bide hewqasî xêr e. Feqet wexta îmkan tune be li gorî îslamê ku em dinerin gorî vê hedîsa Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam demekî heq yê ku bêhtir nêzîkî meriv be. Ma heqîqeten jî wiha ye yanî xel xwe bêne ber bi çav. Yanî tişt teyfikek destê te de ye yahûd xwarinek destê te de ye. Gavê ku tu derketî cînarê nêzî te be û rastî te were û tu di ber de derbas bibî herî bidî wî cînarê din yanî piçek nexweş tê. Yanî can heye xel bide wî jî xel bide wî jî ama gavê ku xel rastî hev tê îster îstemez yanî xel piçekî şerm dike. Ji ber wî ne cînarê nêz be. Însan pêşî wa bihebîne ji yê dûr çêtir e. Belê. Pek em ê bêjin li gora îslamê cîranê bi xêr çi ye mesela çawa ye? Çunkî li ser wilo jî kê zehfê dînê îslamê sekîniye li Resûlê Xweda aleyhîsselatu weselam jî tavsiyê wî nake li ser wilo zehf in mesela cîranê ku bi xêr be çawa ye li gora îslamê? Cînarê bi xêr misliman hanî dibêje ya. Dîsa hedîse dibêje li qeta Xweda de en hevalê bi xêr en qeta Xweda de en hevalê bi xêr ew ê ku ji hevalê xwe re xêra dike. Jê re qenciyê dike. Dîsa dibê di qeta xwe di qeta Xweda de li ba meqamê Xweda en cînarê bi xêr Ew ê ku xêrê bi cînarê xwe dike. Yanî di vê hedîsê de jî tê famkirin, gavê ku em qenciyê bi cînarê xwe dikin, ew me jî qenc dike. Ew me ba ew me ba Xweda qenc dike. Ew qenciya biçûk em li cînarê xwe dikin, belkî em teyfikekî didine, teyfikek xwarin em didine wî cînarî, ama ew teyfika piçûk li ba Xweda me meqam dike, li ba Xweda me me qenc dike. Dîsa dibêje çi dibe li dinyayê ji bo saadeta însan ku ji saadeta însan re dibe wesîle, dibe sebeb çi ye? Dibe cînarê qenc e, xanîkî fire ye û li gorî zemanê vê ga em bibêjin erebeyekî rehet e. Belê berê zemanê berê mesela hesp bûn mesela. Zemanê berê hesp bû, hesp bûn xelkê bi hespa diçûn dihatin ama îro erebe ne. Dibêje çi di hedîsê de dibê cînarê qenc, mala fire û erebeyekî rehet. Ew ji li vê dinyayê saadeta însana ye, kêfa însana ye, xweşiya însana ye. Ev her du hedîs binêre gavê ku em bi xêrê li cînarê xwe bikin, gavê ku em li cînarê xwe re qenc bin, Îslam hem dinya me ava dike, hem axreta me xelas dike. Binêre însan hevqa dicade dicade ne ji bo rehetiya dinyayê. Ama heta Îslam nebe dinya jî rehet nabe. Gavê ku te li vê dinyayê li gorî Îslamê emel kir, ew emelê Îslamê vê dinya te rehet dike, axreta te jî xelas dike. Qîmeta însana çawa ye, qîmeta ku Xweda dide însan çawa ye. Gavê ku tu xêrekî li vê derê dikî, ew xêr li te ba Xweda bi xêr, Xwedan xêr dike, te bi qîmet dike, meqama dide te, dereca dide te. Vêca pîreka misliman gerek vê zanibe li gorî wê emel bike. Kêmasiyeka wê hebe jî, fedekariya wê ka wê hebe jî, sebrek jê re lazim be jî, lazim e wê sebrê bikişîne, lazim e wê fedakariyê bike û lazim e wê qenciyê ti carê ji bîr neke. Belê ji xwe zaten ayete dibê kî bi qasî misqalekê jî wexta xêra jî bike winda nabe, wexta guneha jî bike winda nabe. Li vir mesela em ê îro. Îro jî însanek mesela wexta ku xanîkî dikire yê ku xwediyê wî bin heke cîranî bin wexta dipirsin bi ewil nabêjin xaniyê te çilo ye dibê ma cîranê te çawa ne. Hanî mesela ev pirs zehfî tê kirin dima cîranê te çawa ne heta dibêje ata gotineke pêşiya mesela dibêje xanî nekire dibê cîran bikire. Heqê lo de jî hanî meselak heye dibê carekê yekî mesela însanekî pêşîvanekî misilman ay zehfî bi qîmet e dibêje cîranî dibêje xaniyê xwe bifiroşim. Dibêje xaniyê xwe zê bi hezar dîrheme hînga perê hînga dibêje bifiroşim. Dibêje yek li xwediyê wî na derd yanî yek derd dikeve ku xaniyê wî nakê bikire. Dibêje dibêjte ez ê bi hezar dîrhemî ez ê xaniyê xwe bifiroşim ev bedêla xaniyê min e. Lê bedêla cîranê xwe ez nizanim tê çilo bide dibê ez wêna nizanim. Yanî hev qasî ji cîranê xwe razî ye kî behsa vî cîranê xwe wexta dike dibê bedêla xaniyê min ev qas e lê belê ez nizanim tê bedêla vî cîranê min çiqasî bide. Dibêje wexta ev cîranî nake pê dihise dibê zehfî kêfa wî tê û dibê radibe bedêla xanî wî nake ew dide û naxwaze ku ji cîrantiya wî here. Seîd bîn As e derheqê wê de jî benzerê vê vê meselê meselek tên gotinê ew jî dibê sed dîrheme wê xaniyê xwe bifiroşe gavê ku difiroşe kesê ku hatiye xanî bikire jê re dibêje dibê ez ê xaniyê xwe bifiroşim feqet tê cînartiya Seîd çawa bi cî bênî ew Seîd bîn As tê Wî pereyî dide cînarê xwe û nahêlî cînarê wî xaniyê xwe bifiroşe. Eh, nahêle ji kêleka wî here. Ema heqîqeten cînartiya qenc pir xweş e. Yanî hevaltiya cînarê qenc, hevaltiya xwediyê însana jî gelek cara yanî çêtir e. Çimkî destê te timî dayîm nagihîjî xwediyê te. Ema cînar tim kêleka te de ne. Gavê ku nava te û cînara xweş e, gavê ku niyeta we ji hev re qenc be, gavê ku serê te kete tengasiyê ku destê xwe biavêje te, Ew hevaltî tu çiqas pera jî bidî tu wê qîmetê tu nikarî bi wan pera bikirî. Belê mesela îro em dinarin topluma me de mesela ya me musulmana de yanî musulman bela ku ji çiqa diçe ji îslam û quranê paş ketine ew cîrantiyê berê jî kê nemane. Berê mesela em ê bêjin îşê berê özellikle li vê cografiya me em ê bêjin savar dikelandin îşê weke ew ê temam hevdû re dikirin. Temam palûte lê dikirin, arî hevdû dikirin. Îro mesela gelek dîsa çok şikir em ê bêjin dîsa hê baş e, em ditirsin ku hê xerabtir nebe. Mesela deriyê cîran deriyê wan di hevdû de ye, tişt têne serê wan nake, musîbet têne serê wan nake, cîranê dî derî derî de ye pê nahise. Yanî cîranê hev cîran cîranê hevdû nas nakin. Yanî artık hatiye derecake wilo. Yanî deh mal dora te hene di apartmanna de 20 mal hene yanî vî zemanî tu newîrî zarokê xwe teslîmî hebû dinê bikî. Zarokê te deh deqe li devê derî dimînin tu bi wê tirseyî tu dibê eceba wê zarokê min çi were serê wan a. Sebebê wê çi ye? Sebebê wê cînartiya Îslamê di nava însana de hinda bûye. Di cîna de heye elhamdulillah dîsa li bölga me li wan ciyê de çêtir e. Feqet di nava me de jî hêdî hêdî ev ehlaq hinda dibe malesef. Feqet ev jî mesela Resûlê Xweda aleyhîsselatu weselam dibêje wellahî îman naniye, wellahî îman naniye heta dibê sê cara tekrar dike dibê eshabî dibê ya Resûlallah kî îman naniye? Dibê ewê ku cîranî wî nake ji wîna ne di emniyetê de ne. Yani di heqê wî de ne di emniyetê de ne, dibê ew însan îman naniye. Welew çiqasî hanî mesela bi devê xwe îman jî anîbe, wexta ku çawa mesela îro em tev misilman in, em cîranê hevdu ne, feqet weke te jî anî ziman, însan artiq nikare zarokê xwe bîle bêhle bi hêviya cîranê xwe ve, ev jî temam sebeb çi ye? Ji ber ku misilman ji îslamê dûr ketine, heq û hiqûqê îslamê ji heyata xwe derxistine û heyateke batil, heyateke li gorî Ewropa xistine nava xwe, ev jî kê zaten vênakê lazim e ku vê bikin yanî. Îslam nûr e. Nûr di cîkî de hebe tarîtî zaten hinda dibe. Binêrin gavê roj davêje tarîtiya şevê hinda dibe. Îslam jî nûr e. Ustad Bedîuzzeman dibêje, divê gavê ku hûn ehlaqê Îslamê, Quran û Sunnetê ji nava însana rakin, wê ehlaqê Ewropayî, wê xeyrî Îslamî wê were ê wan dera dagire, ê Îslam bê ji bîr kirinê. Îro halê me ev hal e. Yanî em hem ji alê ilmê Îslamê ve cahil mane û hem alê ehlaqê Îslamê ve jî em ji Îslamê dûr bûne. Belê Xwedayê Teala heyateke li gora Îslamê bike nesîbê me temam e înşallah. Li gora Îslamê înşallah heyata yani di heqê cîrantiyê de heq û hiqûqê misilmana stûyê hevdû de çawa ne înşallah em ê vana dîsa bînne ziman. Lê îro em hatin dawiya bernama xwe înşallah em ê heftîke dî bi hevdû re dewam bikin. Gelî temaşevanê me yê hêja îro em hatin dawiya bernama xwe hetanî heftiyeke dî dîsa em ê înşallah bi hevdû re bin. Temam bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamun aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.